Merhaba, ji Slav Mayakovsky podcast'te dem baş ve hem gandem. Hevdarım mun hemû baş bin. Ez ê başim. Îro ez ê ji were behsa Williams Carlos Williams bikim. Min hemû hincetên xwe danîn aliyekî û ez hatim ser vî maseyê ku behsa vî nivîskariyê vî helbestvanî gelek normal, gelek sade ji were bikim. Williams Carlos Williams yek ji avakarê helbesta modern Amerîkî ye. Ji ber ku helbesta Brîtanî û Ewropî red kiriye, ji bo avakirinê jî wekî hûn jî dizanin pêşî redkirin û hilweşandin lazim e. Williams Carlos Williams yek ji van kesan e ku ev yek pek anî ye. Di heman demê de wekî me got mirovek gelek normal, gelek sade ye. Ez ê behsa fîlmekî jî bikim, gelek ji we belkî bihîst ve Peterson ji helbestekê wî îlhamê werdigire û tê kişandin. Dîsa li Amerîkayê li Jerseyê tê kişandin. A jovanê otobüsekî ye, sibaha diçe karê xwe dike, xwarina xwe nîvro dixwe, piştre êvara tê mala xwe, bi jina xwe re xwarina xwe dixwe, carna helbestan dinivîsene, carnan dixwêne, sibihî piştre dîse diçe û dîse divegerê. Ev jiyan di rastiya xwe de jiyana Williams bixwe ye. Williams jî jiyaneke wisa jî û em ê îro behsa vî kesê normal lê di heman demê de şoreşger bikin. Em ê behsa Williams Carlos Williams bikin. Bavê wî ji penaberên İngiliz e, yan ji Ingilistanê hatiye Amerîkayê. Ciya wî ji Porto Rico'ye, ew bixwe ji Amerîkiyê wek ew jî dibêje. Dibêje berî ez werime dinyayê, navê min, karê min, her tiştê min diyar bûn. Ji ber ku birayekî diya minî jîr hebû, navê Carlos bû, navê min jî kirin Carlos. Birayê diya min doktor bû, ez jî bi dehfdanên wan mecbûr bûme doktor. Lê cudahiyek di navbera Williams û xalê wî de heye. Dema xalê wî dîplomaya xwe, destûrnameya xwe ya ji bo doktoriyê werdigire, tibbê werdigire. Li hemû dünyayê digere diçe Hindistanê, li gelek welatan pîşeya xwe pek tîne. Lê Carlos Williams tenê li Amerîkayê, tenê li Jerseyê di heman taxê de 40 salî li heman muayenexaneyê karê xwe dike û nexweşên xwe yên Amerîkayê dinêre. Ew ji cihê xwe narabe, naçêti cihindî ji ber ku dixwaze Amerîkî bûnê hem di helbestê de hem jî di karê xwe de nîşan bide. Williams dema di amadehiyê de dixwêne yan jî em ji vir dest pê bikin. Dema Williams dest bi dibistanê dike, meyla wî bala wî ne li ser wê jê, ne li ser xwendinê yan jî em dikarin bipêjin. Bavê wî jê re Danteyan dixwêne, bavê wî jê re Shakespearean dixwêne, bavê wî jê re İncilê dixwêne. Lê bala wî ne li ser wan yekane, bêhtir bi matematikê re alaqedar e. Lê dema derbasî amadehiyê dibe û helbestên kids dixwêne. û bi gelek helbestkarên dînin romantîk re rûbirû dimîne, meyla wî ya li ser zimanan û meyla wî ya li ser helbestên rû dide. Êdî bi van tiştan re alaqedar e. Lê Williams dema behsa zarokatiya xwe dike yan jî dema behsa ciwaniya xwe dike, di jînenîgariya xwe de vê yekê dibêje. Dibêje ciwaniya min, zarokatiya min ne dibin tirsekî de lê dibin terorîzmeke mezin de meşiya. Dibêje ev terorîzm ji aliyê dê û bavê min ve pek dihat. Dê û bavê min tu tiştê min nediecibandin û her tim biçûk dixistin ez ji ber daxwazên xwe, ji ber xwestekên xwe li ser ciyanê û her tim li benda ahlakek û idealîzmeke bê qusur bûn ji min. Ji ber vê yekê dibêje ciwanî û zarokatiya wî ne bi awayekî baş derbas bûye. Dema Williams amadehiyê xilas dike di Pensilvanya, zanîngeha Pensilvanyayê de dest bi tibbê dike û li wir tibbê dixwêne û di vê xwendekariya xwe de bi kesekî re dibe heval. Ev hevalê wî ku yê jiyana wî ji serî heya binê em dikarin bêjin yê biguhere Ezra Pound e. Bawerim gelek ji wan Ezra Pound dinasin, ew jî yek ji avakarên helbesta moderna cîhanê ya dinyayê ya Amerîkî ye. Ezra Pound jî di heman zanîngehê de di beşa bawerim zimanên antîk û hunerê de dixwîne. Ev her du dibin heval, hevalên hevdûyê nêzik jî û gelek hevalên wan dî jî hene ku bi gelemperê li wênesazî an jî şêwekariyê re alaqedarin. Ev yek jî derdoreke fireh dide William Carlos Williams. Williams piştî demekî dema di nava vê komê de ye helbet gelek helbestkarên nû dinase û helbestên nû jî dinase. Di bir de fikrê wî li ser helbestê
هدی تین گوهرتن جبر کوج از را پاوند فریت شتن نود به و هلبسکاره نود به هیزه ایدی او فکریه کو دخست بیش به کیتس کوج کیتس را دگوت یک جو خدای من مزم بوج بر کو او بخا ریا جرد وکر ریا هلبسته جرد وکر لپشتی دم کی دبینه کو ev yek ne heman tişte û dev jî ve romantîzmê berdê dixwaze helbesteke nû bafirîne. Çawa ku di müzîkê de Stravinsky kiribe, di wêneyê de Sezan kiribe, ew jî dixwazin, ew koma biçûka di zanîngeha Amerîkayê de jî dixwaze helbesteke nû a modern bafirîne bi rastî jî. Tiştekî ku Williams di zanîngehê de fêr dibe jî ew e. Williams demal derdora xwe dinêre li Ezra Pound dinêre gelek hevalê Ezra Pound hene û gelek ji van kesan jî hunermendin û gelek kesên ku ne xwendekarin jî ji derve wan jî din astî ew jî hunermendin. Lê piştî vê dibîne ku divê karê doktoriyê divê karê tibbê bidomîne. Ji ber çi? Ji ber ku ew dixwaze helbesteke nû bafirîne, ew dixwaze bi azadî bijî û bi azadî binivîsîne. û ya ku vê yekê bike jî azadiya maddiye. Azadiya maddi jî çi yê bidiye de, pereyê bidiye de, kareyê wî yê bidiye de. Bi rastî jî dema mirov jiyana wî dixwîne gelek rexnegir jî vê yekê dibêjin ji ber ku helbesteke nû derdixîne holê. Ji ber ku tiştekî ku ne li benda wî ye dike û bi rastî tu kes nexema wî ye. Kî çi bibêje bila bibêje heyata wî Williams li ser ya xwe dimîne. Ji ber ku hêzek di destê wî de ye bi awayekî azad dikare biafirîne û bi awayekî azad dikare tişte ku bifikirî binivîse. Li ser doktorbûnê heman tiştên dî jî dibêje. Dibêje doktorbûn gelek tiştana min mînak dibêje ez mecbûr mam ku bi her cûre însanî re rûbirû bimînim. Doktorekî serkeftî pediatristekî serkeftiye di beşa xwe de jî û di jinanîgariya xwe de dinivîse dibêje ez ê tibbê bidomînim. Ji ber ku ez bi biryarım bibim helbestvan. Karê ku ez jê hez dikim dê wê îmkanê bide min ku çawa dixwazim wisa bijîm û binivîsînim. û van hemû jiyanên cudayên nexweşên Williams kirin ku helbesteke heremî, sade, ku qala jiyana rojane dike derxîne holê. Wekî din ku bi qasî min xwendî bijîşkiyê derfetek cuda daye nivîsên wî. Derfeta ku tiştê xwe rasterast binêrxîne. Ji ber ku rasterast laş û nexweşiyên mirovan dişopîne, tesvîrên şember û realîst dikare bike. Vê yekê jî ev kaydeya ku em ji Ezra Pound dizanin diderxîne holê. Tedaviya rasterast ya tişta bixwe. Ezra Pound û Carlos Williams pêşî divê beşê de divê yekê de têne cem hebdû û divê yekê de li hev dikin. Em ji vê realîstbûnê şemberbûnê herin aliyekî dîne jiyana Carlos Williams. Carlos Williams di jînanîgariya xwe de dîsa gelekî behsa diya xwe dike. Dibêje diya min ji bo min keseke efsanevî bû. Jinek bû, bi tenê hatibû wek koçber hatibû Amerîkayê li ser piyê xwe sekinîbû û di heman demê de diya wî diçe Parîsê jî bi qasî 3 sala bawerim perwerdeya hunerê dibîne û dibe wênesaz dibe şêwekar vedigere têvir. Carlos Williams dibêje her daîm meyla min li ser diya min bû û li ser daxwaz û xwestekên diya min bûn û wiha didomîne dibêje di helbestekî xwe bi navê min xwest helbestekî binivîsim de wiha didomîne. Dibêje tevahiya jiyana min de meyleke min a xurt hebû li ser wênesaziyê. Dibin şert û mercên cuda de ji dêla van gotinên lanet min dixwest bibe wênesaz. Bi rastî min tu carî xwe wek helbestvan nedihesiband. Lê min dizanîbû ku divê bi avayekî bibim hunermend. Jiyanê ev yek wek helbestkariyê ji bo min ava kir. Me got jiyan riya helbestkariyê li ber wî vedike. Lê yek ji wan kesan ku vê riyê hêsan dike jî Ezra Pound e. Ezra Pound di jiyana Williams de cihekî girîng digire. Williams di nameyeke xwe de ji bo Ezra Pound dibêje ku nasîna wî ji bo min wek mîladê bû. Yani dikarim jiyana xwe bikim du beş ku berî nasîna Ezra Pound û piştî nasîna Ezra Pound. Ezra Pound dixwest helbestekê nû ava bike û yek ji avakarên helbesta îmajînîst bû. Yek ji avakarê helbesta îmajînîst bû wek jî me got. Rasta Carlos Williams pêşî dixwest helbestkarên romantik dişopan dixwest wek wan binivîse lê piştî ku wekî me got bi Ezra Pound re nasî êdî fikrên wî jî li ser helbestê guherîn êdî nedixwest wekî helbestan piştî demekî binivîsêne.
û nenivîsan jî piştî vê demê helbestên romantîk nenivîsan. Pound di sala 1980 de Amerîka têrkand û çû Avrupayê. Pêşî çû Londonê, piştre çû Parîsê û li hemû Avrupayê gera. Derdoreke wê gelek berfireh çêbû û gelek kes nas kirin. Ji xwe kes nedî jî hatin cem. Mîna Carlos Williams çû ziyareta wî kir li Londonê. Dema çû Londonê Ezra Pound ew bi gelek kesan danasandin. Bi rastî hemû derdorên edebî yên Londonê hatin nevciviyan û piştî vê ziyareta wê vê serledana wî ya li Londonê Carlos Williams navê xwe li dinyayê yan jî di cîhana em dikarin bêjin İngilîzî belav kir. Ezra Pound dixwest Carlos Williams ji kirasê heremîbûnê xilas bike. Lê Williams jî vî kirasî razî ye û demek beriya dîn dixwaze Londonê biterekîne herê mala xwe. Herê ku derê ji xwe dixwaze vegere mala xwe. Pound her çiqas helbestên Carlos Williams heremî didîtin jî qîmet didawan. Bi rastî em dikarin bêjin Ezra Pound kesekî camêr e. Ne tenê ji bo Williams, ji bo Eliot jî wisa û ji bo gelek helbestkarên dî jî wisa ye. Bi her awayî piştgiriyê dide wan. Helbestên wan pêşî jêretin, ew dixwîne fikrên xwe dibêje, weşangera ji bo wan dibîne, hewl dide pirtûkên wan werin weşandin, hewl dide berhemên wan di kovaran de derkevin. û bi qesî ku min di jiyana Eliot dixwend bi awayekî maddî jî gelek derfetên cuda ji bo wan derxîne pêş. Gelek caran derfetên maddî ji bo Eliot derxîne ji ber ku Eliot bi rastî gelek tengaziya di jiyana xwe de. Ji xwe min par gotibû ku ez dixwazim podcastekî li ser Eliot çêkim lê mixabirin tabî min çê nekir. Lê belkî îsal çêkim. İnşallah ji xwe de heviya min e wekum îsal çêkim. Ez dewam bikim. Kesekî camer e Ezra Pound û bi rastî dixwaze navê wî were nas kirin. Ji bo wî yekem berhema Williams bi piştgiriya Eliot, bi piştgiriya Pound tê weşandin. Ew piştgiriyekî dide û bi weşanger re diaxive. Heta daviya emirê wî jî her ku berhemeke wî were weşandin ew kesên ku Pound jê re dîtibûn. Bi tekiliya wî yekî ev berhem weşandina wî didome. Em dikarin vê yekê bêjin û vê yekê piştgûh nekin bi rastî jî. Her çiqas Pound kesekî baş jî be bi rastî dest ji Williams bernedida. Ew biçûk didît. Digot ka tu çima helbestkarên klasîk naxwînî, tu çima wan naşopînî û ew hereketên Pound heta astekî heta radeyekî Williams dikarî bû tolerê bike lê piştî demekî bi rastî ji bo wî jî dibû aciziyek mezin. Ji xwe piştî ku şerê duyemê cîhanê xilas bû û Ezra Pound bi suçdariya faşîzmê hat girtin û avê hat girtin û ew xistine nexweşxaneya dînan de tekîliya wan gelek qut bû, kêm bû. Lê dîsa jî Williams diçe serledaneke wî dike di wê nexweşxaneyê de wî dibîne û dema ji nexweşxane derkeve ji şoförê taksiyê dipirse dibêje li gorî te ew dîne şoför dibêje na dibêje ew kes nedîne tenê gelekî zêde diaxive. Ezra Pound û Williams hevaltiyeke wan bi vî awayî heye. Hevaltiyeke wan ku heta mirinê jî didome heye bi rastî. Mirov dema li wan dinêre tişnedî dibîne. Her du jî dixwazin helbestê biguherînin. Di helbestê de şoreşa pêk bînin û her du jî heta astekî xwestekên xwe jî bi cih tînin. Nizanim çi qasî wan dîtine lê heta astekî helbestên xwe yan jî helbesta dinyayê diguherînin. Em bi Williams dewam bikin. Williams xwe helbestvanekî heremî gelirî ku ne xwedî çanda bilind û arîstokrat. Ne jî adetên berê yên yê ku Eliot an jî Pound di hesiban dibîne. Wî dixwest ku demokrasiya helbesta xwe bi axaftina normal ji rêzê ya Amerîkayê îfade bike. Armanca wî ev bû ji bo ku bi xwendevanên xwe re wek hev be ziman û metaforên Amerîkî bikardanî. Erê me got Williams dixwest helbestek bi vî awayî biafirîne û pêk jî danî. Yani heta ku ji destê xwe hat ev yek pêk danî bi rastî di kovaran de di vir de wir de êdî navê wan dihat bihîstin. Di tevgera xwe de pêş de diçûn lê tiştek bû. Divê em behsa vê mijarê bikin. Di sal 1922 de li Londonê berhemek hat weşandin ji alî Eliot ve navê vê berhemê bi Kurdî bi wergera Kawanê mir welatê Bêjî bû. Di welatê Bêjî de dema ku derket dibêjin çawa bêjim ji were dibêjin dema ku derket bi qasî bombayeke atome di cîhana İngilîzî de deng veda. Eliot ji Amerîkî bû lê koçî İngilistanê kiribû. Williams
ویلیامز gelekî bi hêrs bû. Bi rastî dema ev helbest bihîst dema weşandina vê helbestê bihîst gelekî bi hêrs bû. Dengek gelek mezin derxist bû, helbest gelek hatibû ecibandin. Ji bo vê yekê Williams tiştin nivîsandin. Ez ê behsa wan tiştan bikim. Williams li ser Eliot dibêje ku rast e. Bi qasî helbestên Keats, helbestên baş dinivîsîne. Ev pesindana gelek mezin e ji ber ku Williams Keats wek xwedayekî xwe dîtî dibere. û devam dike dibêje ku Williams dibêje bi awayekî vekirî mirov dikare bibêje ku me di pola îngilîzî de serî li hember rêgezan hidida. Li Eliot diçû bi hemû rêgez û qaydeyan bi mükemmelî helbest nivîsand û şoreşa me tek dibir, şoreşa me dişkand. Williams devam dike dibêje vê yekê kir ku ez 20 salan paş veherim. Zêde dike dibêje piştî vê yekê hemdemên min, xwestekên min ên li ser helbestê ji nedîtî ve hatin û êdî helbesta ku min dixwest ava bike bi qasî 20 salan paş ve çûbû. Piştî berhema Eliot, Carlos Williams jî berhemekî bi navê Bihar û her tişt Spring et all diweşîne. Em ê behsa vê bikin lê em vegerin diyaliyê diyê mijarê dema mirov vê hêrsbûnê dinirxîne bi rastî mirov heta astekî vê hersa em çawa bêjin ji we re poetik fêm dike. Lê li gorî min tişta herî girîng ku Williams qeheran diye hêrs bûye ev e. Dema mînak ez wergera Kurdî divekim di rûpela pêncihî de ev helbest heye welatê pêjî bi wergera Kawanê Mir wiha dest pê dike helbest. Helbest dibêje ji Ezra Pound re. Il Miegro Fabro yani seydayê hostayê mezintir. Eliot jî Ezra Pound wek seydayê xwe hostayê xwe yê mezin dibîne. Williams jî wî wisa dibîne. Li vir em çawa bêjin li vir mijara girîng ev e. Pêşî ji ber ku vê dibîne Williams gerekî hêrs dibe. Ji ber ku fikrên Eliot û Pound li ser helbestên heta astekî dijibin hevdû. Lê yê wan her duyan bêhtir dijibin hevdû. Lê li gorî ku min xwendî bi qasî ku min xwendî ez bêjim ji we re Eliot dema vê helbestê dinivîsêne pêşî ji Pound re dişêne. û gelek kes dibêjin ku Pound gelek tiştan derdixe, gelek tiştan lê zêde dike. Hin kes dibêjin Eliot û Pound ev helbest bi hev re jî nivîsandine. Fikrên wisa jî hene. Ji ber van hemû fikran, ji ber van hemû spekülasyonan Williams gelekî hêrs dibe bi rastî û vê hêrsbûna xwe jî naveşêre dinivîsê li ser wê yekê di jînenîgariya xwe de jî behsa wê yekê dike. Wekî me got piştî wê pirtûkekî diweşîne. Pirtûkek bi rastî gelek serkeftî lê wê demê qedrek û heq dike bi dest naxe. Williams piştî wê 10 salan tu tiştî naweşîne. Dinivîsê lê naweşîne. Ji ber ku cîhana wê jî ji bo xwe çawa bêjim ji bo xwe di nav bêdengiyek mezin de bidibîne û dibîne ku helbesta wan nayê pejirandin. Kes helbesta wan qebûl nake. Kovar helbestên me paş ve werdigerînin. Ew bi xwe piştre kovarekî derdixîne. Lê dawiya dawî wê tişta ku dixwaze nikare pek bîne. Piştî wê ew derdorek biçûcik êdî ji bo xwe ava kiriye. Sala 1940 ji bo wî giring e. Êdî em dibînin ku êdî wî derdorek bi vê nevê mezin ava kiriye. û kes derdora wî ne wî fêm dikin, helbesta wî ye nû fêm dikin û dixwazin dizanin ku dixwaze çi bike. Derdorekê wî bi vî avayê biçûk jî bê ava dibe. Piştî wê 10 salên dî di sala 1952 de êdî li Amerîkayê bi rastî tê nasîn. Helbesta wî tê xwendin û daxwaza şêwirmendiya Pirtûkxanaya Kongreyê jê re ev teklîfek bi vî avayî tê jê re lê piştre tê gotin ku helbestên wî bi zimanê helbestên Rûsî û komünîzmê de axivin û teklîf piştî vê suçdariyê paş ve tê kişandin. Bî wextî tenê çend hewarên wî û çend helbestvanên ciwan li cem wî dimînin. Ew kesên dî piştî vê suçdariyê derdora wî diterikînin. Lê em dikarin bêjin ku piştî sala 1952 êdî hêdî şoreşa helbestê pek tê. Çawa şoreşa helbestê pek tê? Ew helbesta ku akademîk bû Eliotan dinivîsand êdî dihêjiya. Şoreşa peyvan pek dihat. Peyvên nebilind, peyvên neakademîk, peyvên nearîstokratik. An jî peyvên ji rêzê. Erê şoreşa peyvên ji rêzê
ایدی پیک هاتبو تکسی نکار بو براستی جل بری به یکی بسکنه. ده سال 1951 de kriza dev derbastike u de heman salı de hin felcin biçuk jî derbastike. Divê demê de doktoriye berdide lê helbestê bernade. Jina wî Florence jê dixwîne û dikteyên wî dinivîsîne. Her roj bi qesî 4 saatan vî karî bi hev re dikin. Lê di sala 1959 de bi pençeşerê dikeve û di çarê adara 1963 de jî jiyana xwe ji dest dide. Piştî mirina wî Ezra Pound dê ku bi suçdariya faşîzmê di nexweşxaneya dînan de dima tiştekî ku ji kêm kesan re dike ji bo wî dike û ji jina wî re nameyekî dinivîsîne. Dibêje ji bo te berxwedanek mezin da û 6 salî tihamûlî min kir. Carekê din hevalekî minê wekî wî helbestvan çê nabe. Lê helbet Williams van gotinan nabihîze yan jî îro nizane ku yek ji helbestkarên herî mezinên Amerîkî tên naskirin. Ev yek nedîtine. Lê şoreşek pêkaniye û hêdî hêdî dengê vê şoreşê jî wî bi xwe bihîstiye, wî bi xwe ev şoreş ava kiriye. Dema min jiyana William Carlos Williams xwend bi rastî helbet ne lazım e çi di helbesta Amerîkî de qewmî bê di helbesta Kurdî de jî biqewme. Na qesda min an jî meqseda min ne vêke. Lê ji bo guherînê pêşî redkirin lazım e. Pêşî hilweşandin lazım e. Îro dema ez helbesta Kurdiya nû dixwînim, demaya ciwanan dixwînim. Ez tu kesî ku dixwaze hîn kaydeyan bişkînî nabînim. Tiştekî nû ava bike nabînim. Xwestekek bîyo avayê jî nabînim. Ku ev yek hebe rihekî nû rihekî taze tê helbestê, rihekî nû rihekî taze tê serwêjê jî. Hevîdarim rojek kesek derkeve û bêje ez dixwazim vê helbestê hilweşînim. Hilweşandin gava pêşî ava kirine ye. Ji bo em garibin tiştekî nû ava bikin. Bi rastî divê em tiştinan hilweşînin. Ji bo guhdarkirina we û ji bo sabrê we gelek spas dikim. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Berî xilas bikim ez ê helbestek William Carlos Williams bixwînim. Di Kurdî de wergerên wî tune ne. Lê min daxwaz û rica ji Azad Ekkaş kir ji bo min helbestekê wî wergerîne. Wî jî saxbê ez neşikandim û helbestek ji bo min wergerand. Ez ê wê helbestê bixwînim û piştre em ê xatirê xwe ji hevdû bixwazin. Darên zivistanê. Hûrguliyên alos tev de ên li xwekirin û ji xwekirinê. Êdî gihane serî. Heyveke şilavî di nava şaxên dirêj re tev digere bi kibarî. Wiha hingî wan pişkojên xwe beramberî zivistana mîsoger amade kirine, darên hişmend, şipiyayî razane di ser mêda. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.